Zalimno, ey bêbextno, xeddarno, ey zalim. Gelî xweha, gelî bira, gelî xelkê me yê Batmanê, hûn tev bi xêr hatin, ser sera, ser çava re hatin. Belê, îro dîsa em ji bo birîneke xwe civiyane li van qadî ha, li van meydanê ha. Weke birayê me jî kerem kir, li kî derê mezlûmiyetek, li kî derê mehrûmiyetek, li kî derê êşek, birînek, elemek hebe, wek Hudaparê em li wir in, lewra bahweriya me vê emrî me dike. Eger îro hinek birayê me yê Kurd li Sûriyê, li hinek bajarê Sûriyê dibin piyade diperçiqin, bêrûmet dibin, bêîmkan dibin, nagihîjine heyateke bi rûmet, Ew derd derdê me ye, ew birîn birîna me ye, qelbê me li wir davêje. Weke van mezlûmê dinyayê dî em ji bo van birayê xwe re jî ji bo van birayê xwe jî îro em li meydana ne, îro em li sikaka ne. Gelî bira. Tabî di dîroka Kurd di dîroka Kurda de gelek enfal û qatlîam çêbûne. Îro ne roja wê ye ku em van bijmêrin. Lê îro di rojava me de hal û mercê Kurdê me yê Sûriyê ku xerab e, em ê qala wê bikin, behsa wê bikin. Lê belê ez dixwazim ez hinkî bala we, bala me bikişînime ser halê me jî bê çima gelo em Kurd daîm bi birînê xwe xeber didin. Çima em tenêbûna xwe tînine ziman? Çima em di nav piyê hineka de diperçiqin, binpê dibin, bêrûmet dibin? Li gorî me sebebê vê bêrûmetiyê, sebebê vê mexdûriyetê, vê mezlûmiyetê bêtifaqiya nava me ye. Sebebê wê ew e ku em ne li ser bîr û baweriyê xwe dimeşin û mezin dibin. Sebebê wê ew e ku em venagerine ser eslê xwe. Dîna xwe bidinê, Selaheddînê Eyûbî Kurdek bû. Lê stratejî û meşa wî li ber ku ser esasê bahweriya wî bû. Wî ev qewimê dî civandin kirine yek û pêşkêştî hem ji Kurda re kir hem ji van qewimê cîrane re kir û navê xwe bi herfê zêrîn li pelê tarîxê, li pelê dîrokê nivîsandin. Ma gelo ji bo rêhbertiyê, ji bê serokatiyê, ji bê şîreta û ji bê ku em dest û îbrate derxin heyata Selaheddîn ne değereke ji me re, ne qîmetê ji me re qey. Çima em ê xwe bi rê û rêçik nedî bigirin? Li vê qada Batmanê ez ji rojava bigire heta rojhilat, ji başûr bigire heta bakur û ji kurdê diyasporayê re ji dengê xwe bilind dikim dibêjim. Heta ku em venegerine ser bîr û baweriyê xwe, heta ku em venegerine ser koka xwe eslê xwe, heta ku mejûyê me mejûyê xelkê be, heta ku xelk serî û em jî pî bin, em ê rojekê taştê bin, roja dî firavîn bin û roja dî jî şîv bin. Eger ku em bixwazin weke dewra Selaheddîn em ji xwe re jî û ji dil û cîranê xwe re jî bibine nimûneke xweşik, bibine mîsaleke xweşik, divê em vegerine ser bîr û baweriya xwe. Divê em pêşî vê bêtifaqiya nava xwe ji nava xwe rakin. Vê berger û lavelava ku em li deriyê dagirkerê herî mezin li dinyayê em dikin ku em nava xwe de bikin, li tê hêla hevdî rûnên, derdê xwe ji hevdî re şîrove bikin, wî wextî em ê ji vê bêrûmetiyê xelas bin û em ê bibine örnek dîsa ji însaniyet û ji miletê dinyayê re. Gelî xelkê Batmanê bi xîret, win ser ser û ser çavê me re hatin. Mala we ava be. razî be. Weke her cara em bi we serbilind in. Pişta me ji we qewî ye, lewra win weke doho îro jî heval û hevalbendê mezlûman e. Mizgîn ji we re ez we pîroz dikim. Sebebê civîna me yî îro ku ew kesê ku ji xwîna me ne, ji dînê me ne, ji erda me ne îro di tengayiyê de ne. Li Qamişlo, li Hesekê, li Kobanê xelkê me bang û hawara xwe li me dikin. Ka gelo em ê bêdeng bimînin? Na! Werin em tev dengê xwe bilind bikin. Em birayê we ne, em hevalê we ne, kerem kin bi hev re bêjin, Em birayê we ne, em hevalê we ne, em birayê we ne, em hevalê we ne. Bi ruhê bi ruhê xwe, bi canê xwe û bi malê xwe em piştgiriya we dikin. Lewra halê ku em tê de ne ev serê zêdeyî sedsalî êdî bes e. Xwîn û şer û pevçûn ne qedera me ye. Lazim e ne bê qedera tu kesî jî lê di serî de ya me jî. Têra xwe em hatin kuştin, têra xwe em koçber bûn, têra xwe me feqîrî dî, têra xwe em binpê bûn. Êdî bes e. Weke her xelkê alema dinyayê huzûr û xweşî ji me re jî lazim e. Pêşketin û biratî ji me re jî lazim e. Em jî wek xelkê dinyayê dixwazin tamekê ji heyata xwe bikin. Qey ne bes e ev hal? Heta kengî em ê bi xetere û tehlîka bi kuştin û xwînê bi mezlûmtî li meydana bicivin? Dibê çavê li deriya xweyî li seriya. Em ê pişta xwe bi destê xwe bixwerênin îdî. Em ê riya xwe bikine riya meşrû, riya ku em netîce jê bistînin. Ev hal ne layîqê me ye. Mala Xwedê hezar carî ava ku duho xebera aşîtiyê, xebera lihevhatinê hat û înşallah wê daîmî be. Ti carî em nebûne terefdarê xwîn û kuştinê. Nebûne hevalbendê dijminatiya navbeyna Tirk û Ereb û Kurd û Farisan. Çavê me ti carî ne di erda xelkê de bûye. Elhamdulîlah me destdirêjayî li namûs û şeref û îzzeta tu kesî nekiriye. Helbet ji bo mudafaa erdê xwe, ji bo mudafaa namûsa xwe, ji bo mudafaa şerefa xwe lazim e Em jî tedbîra bistênin. Lê ev ne ji bona tiving teqandinê ye. Ne ji bona xwînrijandinê ye. Ewlehî, emniyet ji me re jî lazim e. Her çiqas li çar parçe erdê me hatibe nevelevakirin jî bira her kes bizanibe em yek in. Em ê hebin. Îro birayê me, xwişkê me di tengayiyê de ne. Weke çawa em li temamê mezlûmê dinyayê xwedîtî dikin, ev serê du sala ye ku ji bira birayê xwe yê Filistîn, ji bo wan keç û îxtiyarê mezlûm em li meydana ne. Îro ji bona gelê xwe jî em li meydana ne. Ne tenê bi devê xwe, bi sloganê xwe. Bi malê xwe jî, bi hest û hisiyatê xwe jî em bi birayê xwe re ne. Înşallah ev dem wê derbas bibe. Înşallah wê dem bibe dema me jî û înşallah em ê bi ser kevin. Çi Tirk û çi Ereb û çi Faris em tev wek hev in. Kesî ji me çêtir tune lê em jî ne kêmî tu kesî ne. Em jî wek her kesî evdê Xwedê ne. Ê ku baweriya wa bi Xwedê û Resûlê wî hebe, birayê me ne. Em ti carî bi çavê neyartiyê li tu kesî nanihêrin. Lê werin em hin şîreta li xwe jî bikin. Sulh û aştiya navxweyî em ji xwe bipirsin. Ka gelo dilê me ji hev re dixwaze yan na? Em ji hev dû his dikin yan na? Em xêra hev dû dixwazin yan na? Heta ku em ne ji xwe re bin, em ê nikaribin ji ti kesî re jî bin. Ê ku bi kêrî xwe neye, bi kêrî xelkê jî naye. Di îro Xweda kiriye nesîb piştî 45 sala riyeke silhê, riyeke selametiyê li ber me vebûye. Nexasim li Tirkî. Lazim e em xwedîtiyê li vê demê ji vê pêvajoyê re bikin. Heqet jî xwîn û kuştin û talanbûn pêşiya me venake. Ew rêyeke xitimî ye. Lazim e em berê xwe jê dagerînin. Ev îmkane ku ketiye destê me em ji destê xwe bernedin û weke her kesî em jî bigihîjine heq û mafê xwe. Lê îro ew kesê ku dilê wan li ser me dêşe, ji bo birayê me yê binxetê hewl didin alîkariyê mirovahiyê didine wan, di huzûra we de ez teşekurî temama dikim. Nexasim di serî de Weqfa Yetîman, Karwana Hêviyê û her wekî din Weqfa Barzanî û ê Kizilay û IHH jî em malavayiyê xwe ji wan re dişînin. Ew kesê ku îro me ji bîr nekin, em jî ti carî wan ji bîr nakin û em wa bê piştgirî nahêlin. Destê ku bilind bibe em wan desta li hewayê nahêlin. Xwedê ji we teva razî bê. Di vê şiriya ha de hûn hatin we xîret kişand û hûn li vir man. Rast e îro ne roja mihnet û minnetê ye. Îro roja xîretê ye û ez dest û lingê we maç dikim ey ehlê Batmanê yê bi xîret.